Belê guhdar û bînerên me niha bi taybet ev kî wisa dike? Yanî na nûçegiyana me jî ragihand ku danûstendinek heye peyman hene di navberê de. Peymana dehê adarê heye bê wê çawa rê bê meşandin. Yek jî peymanek heye bi taybet ji bo her du taxan ya yekê Nîsanê bendên pir zelal hatine danîn. Ew jî diyar dike yanî ev dorpêç wê nebe, wê bi rehetî şênî bê û biçin di nava rêveberiya giştî Helebê de cihê xwe bigirin. Gelek xalê wê hene lê kî van dike? Niha têkildarî wê hevalên me grafîkek amade kirine beşên ku ev komên çete yên qaşo tevlî artêşa Sûriyê bûne lê hîna tevlî nebûne bi serê xwe tev digerin çeteyên girêdayî dewleta Tirk in bi şerê navxweyî bi aloziya Sûrî ve bi destwerdanên dewleta Tirk ve êdî ev kom hatin avakirin, hatin rêxistinkirin, yekser girêdayî dewleta Tirk in, gelek ji wan jî ji xwe ciyê xwe yê kar di nava Tirkiyê de hene, li wê derê gelek kar û xebata jî dimeşînin, hinek malbatê xwe jî li wê derê ne. Li vê derê çetetiya dewleta Tirk dikin, bi taybet qadên ku wekî xebatê, wekî karên êrîşê tevlîheviyê dane ber xwe, hevala li ser nexşê diyar kirine, Li bendava Tişrînê dîsa li Dêrhafirê dîsa derdora Helebê bi taybet niha ev kom bûne û li van derena êrîşê xwe kêm nakin. Her tim wekî daxuyanî ji aliyê Qesedê jî tê dayîn, wekî nûçe jî hem ajans radigînin hem televîzyona me jî radigînin van nûçeyana. Êrîş bi taybet li van xetana êrîş li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî tên, li ser herêmên Rêveberiya Xweser tên, li ser Helebê û ev dorpêça li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ev komên çete didomînin. Navê wan bi navê Emşat in, bi navê Hemzat in, bi navê Sultan Murad in. Ev di daxuyaniya Qesedê de jî herî dawî navê wan hat dayîn bi taybet di êrîşa a li dijî bendava Tişrînê bi drona hat kirin. Li wê derê sê şervan birîndar bûbûn. Di wê derê de navê her sê komên çete de ê Emşat wekî Sultan Silêman Şah tê zanîn, serçetê wê jî Mihemed Casim Ebû Emşa ye. Dîsa ya Hemzat bi serçetê xwe Seyf Polat Ebû Bekir tê zanîn. Dîsa a Sultan Murad bi serçetê xwe Fehîm Îsa tê zanîn. Lê niha ev hemûyan di nava qaşo artêşa nû ya Sûrî de belê HTŞ li wê derê xwe îlan kir, qaşo xwe fesix kir, bi navê êdî saziyên dewletê yê Sûrî xwe bi nav kir, bi artêşa Sûrî xwe bi nav kir. Ev komên çete jî qaşo tevlî xwe kirin. Lê ev komên çete bi çi awayî tevlî xwe kirin? Bi vî rengê ku me behsê kirin. Hîna tevlîbûnek bi vî rengî pêk nehatî. Lê di nava wan de ku derê de cihê xwe digire? Niha ava a Sultan Silêman Şah ango bi navê Emşat tê zanîn ku serçeteyê wê Mihemed Casim Ebû Emşa yê firqeya 62 duyan e û ev niha qaşo fermandarê firqeya 62 duyan a artêşa nû ya Sûriyeyê. Dîsa serçeteyê bi navê Seyf Polat Ebûbekir e, serçeteyê ê Hemzat tê zanîn. Ev niha di artêşa nû ya Sûrî de qaşo fermandarê firqeya 76an e. Dîsa çeteyê din bi navê Fehîm Îsa heye. Ew ê wekê Sultan Murad dihat nasîn. Niha erka wî çi ye? Erka wî ew e cîgirê wezîrê parastinê yê hikûmeta veguhêz a Sûriyê û qaşo fermandarê bakurê Sûriyê. Ev çete ji aliyê dewleta Tirk ve li gelek qadan hatin bikaranîn, di gelek şeran hatin bikaranîn. Me navê wan li şerê navxweyî yê Lîbyayê de bihîst. Dewleta Tirk ew şandin wê derê, dest li wê derê werdan. Dîsa di Sûrî de hê jî bi vî awayî bi rolê dilîze. Me demekê navê wan yan jî yên dişibin wan me li şerê Çiyayê Kurdistanê bihîst. Her wiha me ev çete li şerê Azerbaycan Ermenistanê de li şerê Qerebaxê jê re dibêjin, me navê van çeteyane dîsa li wê derê bihîst. Dîsa di navneteweyî de jî ev çete di lîsteyên reş de cihê xwe digirin ji ber ku ev çete di êrîşên di serî de Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê, dîsa êrîşên li berava Sûriyê çêbûne. Navê hinek çeteyan di êrîşên li dijî Siwêdayê di wekî sûcên li dijî mirovahiyê, sûcên şer ketin rapora, raporê wekî Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê, dîsa Human Rights Watchê, dîsa rêxistinên cuda cuda ê mafên mirova, herwa lîsteyên Neteweyên Yekbûyî de ciyê van çeteyana hene, di lîsteyên reş de niha ciyê xwe digire, herwa ji aliyê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ve dîsa Ev çeteyanê girêdayî dewleta Tirk niha di nav Sûrî de di nava fermandariya qaş û artêşa nû de cihê xwe digirin, niha di lîsteyê reş ê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de ye. Dîsa herî dawî Brîtanyayê jî ev her sê komên çete û tevî fermandarê wan di lîsteyên xwe yên reş yê pêkanîna bicî kirine.